Serokê Wîlayetên Yekgirtî yên Amerîkayê Donald Trump hejmarek tweet li ser stratîjiyek Oman û vekşana hêzên xwe ji Sûriyê belav kirin. Wê yekê jî bixwere nerînine cuda cuda derxistin holê. Li gorî şrovekaran ku tweetên Donald Trump ne ji nişkê ve yan jê karvedanekê ve tên. Berûva jî wê yekê li pişta tweetên Trump navendine lêkolînan û pispor û rawêjkar û şrovekar hene. Dê tweeta yekem ya Trump de ku gotibû ew ê hêzên xwe ji Sûriyê vekişînin. Hin aliyan li Sûriyê weke dawîbûna wan dîtin û ketin di metirsiyê de û hin aliyan dîtin ku dema serkeftina wan hatiye. Alînê din jî dîtin ku rewşa giştî berv berjewendiyên wan diçe. Dê tweeta duyem de Trump got ku ew hêzên welatê xwe ji nişkê ve venakişîne û ew yek pîwîstî demekî ye an ku derdora 4 mehan. Wê yekê hişt ku her aliyek vegere hêla pêş tweeta yekem ya Trump. Tweeta sîyem ya Trump ku gotibû ta ew parastina Kurdên Sûriyê gerentiyê nekin, ew ji Sûriyê venakişin. Ku wê yekê jî bixwere pîvan û hevkêş berv hevpeymanên Amerîka li Sûriyê ji aliyê erênî ve kişand. Tweeta çaran ya Trump roja 14 çileya 2019 bû. Gelek aliyan dilê xwe bi beşê yekemiyê tweetê xweş kir. Ku tê de Trump dibêje eger Tirkiye êrişê Kurdên Sûriyê bike, ew ê aboriya Tirkiye birûxînin. Lê beşê duyem bersiv û name ji bo hevpeymanên Amerîkayê bû ku behsa navçeyeke aram bi kurbûna 20 mîlan an ku 32 kîlometreyan li ser sînorê Rojava û Bakurê Kurdistanê dike. Wateya wê yekê jî ku dê jê Endîwer ta Kobanî weke navçeyeke aram be ku 32 kîlometran hemû bajar û navçeyên Kurdistana Sûriyê li ser sînor li xwe digire. Wate pêdê û rêveberî û çekdarên xwe wê ji navçeyê derkevin. Herwiha Trump got divê ew Tirkiye istifzaz nekin, wate divê xwe ji PKK cuda bike. Ew yek bixwe li gorî şovekaran nemilmilanî û nakokiyek navbera Tirkiye û Amerîkayê de ye. Dibe ku tenê ji bo raya giştî ya Tirkî û ya Amerîkî û ya navxwe li Sûriyê be. Belko bi cîkirina rêkeftin û li hevkirinên her du aliyan e. Ku piştî şerê cîhaniyê yekem, Tirkiye dê belgenameya xwe ya bi navê belgenameya millî de behsa wê yekê dike. Li gorî şrovekaran ku Rojhilatê Firatê berv rêveberiyeka hevbeş rasteqîne. Navçeyeke aram sînorî diçe. Ew yek jî bi rêkeftineka Tirkî, Amerîkî û birazîbûna Rûsyayê.